Belê temaşevanên hêja Rêveberê Xweser ya Kantona Firatê îro serdana Hêzên Ewlekariya Hundirînê li gundê Şêxler dike û her wiha wekû dîmena de jî dibînin ev yek ji xalên hevbeş yê di navbera Hêzên Ewlekariya Hundirîn Asayîş û Hêzên Ewlekariya Hundirîn girêdayî hikûmeta Şamê ne ku li gundê Şêxler ku serdana van xalên hevbeş jî hatin kirin. سوريا ما راح تكون بخير الا الكل يكون حاضر، الا الكل يكون موجود، الكل يرجع الى اهله وبلده وقريته وبيته. Hêza me pêkanîna rêkeftina 29 Hêzên ewlehî yê hikûmeta veguhêz û yê asayîşa me bi hev re gaveke erênî radinin ji bo parastina herêmê, ji bo xalên rêkeftina 29 yekan were pêkanîn li herêma Kobanî. Gav bi gav bi hev re têne avêtin. Me got em jî li kêleka wan bin, piştgiriya wan bikin. Di nav van de bûn, pirsgirêkê wan çi ne, xwestekê wan çi ne, nîrinê wan çi ne, em bi hev re pare vekin. Di heman wextê de em destek bidin ku karekî herî pîroz tê kirine li vê derê ji bo parastina pêkhatiyên herêmê û bi temamî li herêma Şêxler yanî vaya gelek pirsgirêkê wê kevin hebûn. Em di wê bawerê de ne ku va hevbeşiya bi hevdu re wê ew pirsgirêkana werine rawestandin di heman wextê de jî werine çareserkirin. نزوركم بالعيد نحن ما جبنا شيء بيدنا لانه الدنيا صيام مشان ما نقول في صايم.